Îro civata Emîndariya Giştî ya Encumena Niştîmanî Kurdî bû li ser destpêkê barodoxê siyasî, wedayê siyasî deverê de û divê tengaviya ku ev mentiqa hatê re derbas dibe û piştî vî şerê Xezza û şerê Îsraîl û Hemas û tedaiyatê wê û dengvedana wê ku li hemî aliyê dinyayê guhdar in û ha jî hene ev ustûlê eskerî yê welata hatine bi xurtayî çek û teqemenîkî zor di mentiqê de peyda bûyî cihê metirsiyekî ye pêlin. Encumena Niştîmanî Kurdî bi hûrgilî ser nîqaşê li ser va mesela hemiya kir û tesewuratê xwe tekîd kir ku no em encumen wekû quwetekî silmî û aştiyane dijî kuştina medeniyan e her wisa pêtivî ye ku bê çareserkirin qedayê mentiqê di nav de qediya miletê Kurd jî di vê deverê de bê çareserkirin her wisa wê tundrew yê Miletê xwe dixin tengaviyê de rola wan nemîne di deverê hemiyê de yemînê her kesî bin, her alîkî bin. Her wisa piştî wedayê siyasî û baradoxê siyasî ser cewla gera Encumena Niştîmanî Kurdî li Kurdistanê û zincîrek dîtin û li hev liqaatê diplomasî û siyasî gel balyozê Rûsya, gel welatên dî biyanî, Gel civînê xwe bi xwe, gel nûnerê me yê Hey'a Tefawudê û Lijna Destûrî û Îtîlafê û danûstandinê ku çêbû xulasayê hemî danî ber Emîndariya Giştî ya Encumena Niştîmanî Kurdî. Her wisa biryar tê de hatin dan tekezkirina li ser pêkanîna ofîsên encumenê ji hemî aliya ve ji destpêke ji nûnerê encumenê di Hey'a Îtîlafê de û Tefawudê de û Lijna Destûrî de her wisa komîta Peywendiyên ji derve û komîtên yê rêxistinî û komîtê rageyandinê û komîtê hemî komîtên Encumena Niştîmanî Kurdî bi dest bi karê xwe bikin ji niha pê ve tekez hat kirin ku bernameyê xwe yê kar her komîtekî civata xwe bike bernameyê xwe yê kar teqdîm bike hemî mijûl bîn ser aktîvkirin û çalakkirina Encumena Niştîmanî Kurdî bi xurtayê her wesa eynî wê jî bereyî aştî û azadiyê ew pêk Cebhet Selam û Hurriyê ku di navbêna Encumena Niştîmanî Kurdî û Rêxirawa Aşûrî Demokratî û her wesa Teyar El Xed û Meclis El Erebî de ew e jî di vê qonaxa heda destkeftekî muhim e ji miletê me re ku em karibin aktîv bikin û karê wê û nûneretiya encumenê tê de çalak bibe û karibin erkê xwe rabe û bibe nûnerê miletê me û qediya Kurdî û qediya qedayê mentiqeyê Sûriya bi giştî çakser bibe di vê qonaxa heda.